Belê rojev niha bi temamî li ser vê proje yasayê ava bûye temaşevanên nêja. Gotûbêj li ser naveroka wê tê kirin, wê li ser encamên wê jî gelekî bê kirin. Ez ê jî ji bo vê gotûbêjê yekser biçim cem Parlamenterê dem Partî yê Amedê Birêz Cengîz Çandar ku ji Enqerê niha li gel me ye. Birêz Çandar dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez ê hema yekser. Merhabalar, hoş bulduk. Belê. Li gorî hinek zanyariyan wê heftiya li pêş projeyasa biçe parlamentoyê. Hûn hatine agahdarkirin kîjan rojê ye? Yani bu resmen bir açıklama yapılmadı ama. Bi awayekî fermî tu daxuyanî nehatine dayîn, lê belê li gorî zanyariya ku gihîştî ber destê me, roja duşemê wê pêşkêşî serokatiya parlamenê bê kirin û li benda wê yekê ne ku projeyasa wê rojê bê pêşkêşkirin ji ber ku ev ê prosedûreke xwe heye ku Li gorî rêziknameya Parlamena Tirkiyê, dema ku proje yasayek tê pêşkêşkirin ji bo ku bibe yasa, hindek pêngavên ku pêwîst in bêne avêtin, hindek qonaxên ku pêwîst in bêne derbaskirin hene. Ya yekem ew e ku proje yasayê pêşkêşî serokê parlamenê bikin. Serokatiya parlamenê jî vê reşnivîsê, wê proje yasayê pêşkêşî komîsyona peywendîdar dike û ku eva wê biçe cem Komîsyona Dadperweriyê ji bo dema du deman wext hatiye destnîşankirin lê dikarin zûtir jî bikin. Pêş pêşbînî ew in ku roja duşemê vê hefteya pêşiya me pêşkêşî serokatiya parlamenê bê kirin û ew reşnivîs di nava rojekê de di nava 24 demjimêran de an ku roja sêşemê yan jî çarşemê pêşkêşî parlamenê bi xwe bê kirin û û pê roja pêncşema pêşiya me jî li civata giştî ya parlamenê wê gotûbêj li ser bêne kirin û tê pêşbînîkirin ku bibe yasa. Pey wê de jî ji xwe parlamena Tirkiyê Parlamena Tirkiyê wê wê bikeve bêhnvedanê heya roja yekê cotmehê. Egereke zêde heye ku roja duşemê pêşkêşî serokatiya parlamenê bê kirin, pêra jî bidine Komîsyona Dadperweriyê û ew jî derbasî civata giştî bibe û hefteya pêşiya me roja pêncşemê anku roja heftê mehê, şeşê mehê, heftê mehê wê bibe yasa. Belê birêz, proje yasa gelo bi îmzeya AK Partiyê tenê pêşkêşî parlamentoyê dibe yan wê weke projeyasaya hevpar ya hemû partiyên di komîsyona çareseriyê de were qebûlkirin biçe parlamentoyê? Şimdi çok muhtemel ki Egereke zêde heye ku. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un Serokê Parlamena Tirkiyê bi xwe ku ji gotarê dû me jê fam kiriye, bi qasî ku me ji gotarê dû fam kiriye, di meha Sibatê de li parlamenê li parlamenê ew partiyên ku tev li karê komîsyona çareseriyê bibûn, weke reşnivîsa hevbeş a hemû partiyan wê bê pêşkêşkirin bi qasî ku em dizanin. Di çarçove wê rapora komîsyonê de an ku li ser zemînê wê raporê de gotibûn ku wê ev reşnivîs bê amadekirin. Lewra jî ji bona ku ev bibe yasa û bê garantîkirin hemû partiyên siyasî jî û vê yekê pêwîst e ku weke reşnivîseke hevbeş bibînin û eva jî girîng e. Hûn jî dizanin ku ev komîsyona ku parlamenê ava kiribû ji bilî Îyî Partiyê hemû partiyên siyasî yên ku li parlamenê nûnertiya wan heye beşdarî komîsyonê bibûn. Di meha Sûbatê de jî îmza hemûyan heye. Lewra ku eger hemû binya vê reşnivîsê jî îmza bikin û wê wê demê wê helwesteke hevbeş nîşan bidin û di nava rojekê de ev reşnivîs wê li parlamenê bê pesendkirin ji ber ku hemû partî piştgiriyê lê dikin û wê bê garantîkirin. Lewra jî Lewra jî Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partiyê yanî bi rêka AK Partiyê re wê derbas hemû partiyên bê kirin û li gel wan weke reşnivîseke hevbeş bê pêşkêşkirin, wê pêşkêşî parlamenê bê kirin û serokê parlamenê gotibû ku me ev yêke tercîh kiriye û ez ê wiha bikim. Ez bême ser cîbicîkirinê. Piştî yasa pesend bû. Wê çiya ango gerîlayên pkk yekser êdî bêne xwarê yan ev yek qonax bi qonax wê pêk were? Yani şu anda e, taslağı kimse görmüş değil açıkçası. Heya niha ya rastî kesê reşnivîs nedîtiye yan dibe ku hinekan dîtibe weke Serokkomar Tayyîp Erdogan ew reşnivîs dîtiye. Di vê navbeynê de egereke zêde nêzî 100% eger wê heye ku Serokê Dezgeha Îstixbaratê Mîtê Îbrahîm Kalin dîtiye. Her wiha Abdullah Ocalanê li Îmraliyê jî haya xwe ji naveroka vê nivîsê û reşnivîsê heye û hinek kesên din jî helbet lê ji bilî wan heya niha partiyên siyasî û dem Partî jî di nav de ez dibêjim Kesê ev naveroka reşnivîsê û hevokê û peyvên ku di nava reşnivîsê de hene heya vê kêliyê jî nedîtîne. Hinek hinek zanyarî hene ku hatine belavkirin û li gorî ku mirov fam dike wisa xuya dike ku wê wisa bê cîbicîkirin weke bersiveke ji bo pirsa we dibêjim eva wê qonax gotine ku wê qonax qonax bibe. Yek ji wan qonaxên ku tê behskirin her weke ku we jî pirsa xwe de pirs kir Gerîlayên pkk ku wê pêy hev bikarbin werin qonax bi qonax wê vê yekê rojnivîseke xwe hebe, rojmêreke xwe hebe û û yên ku yên ku navê wan di lîsteyên de hebe wê ji aliyê hêzên ewlekarî yên Tirkiyeyê ve yên ku navê wan jî hene wê grûbeke gerîlayan Dibe ku beriya wana jî yên ku li Ewropayê ne û yên ku peywendiya xwe bi rêxistinê hebûn û lewma bi wê tometê di derbarê wan de lêpirsîn hatibû destpêkirin, hinek kesên wisa yan jî bi heman awayî hinek kesên ku girêdayî rêxistinê û girêdayî pkk yan jî bi wî navê di zindanan de nin. Ka evane wê bi kîjan rêzbendiyê, wê bi weke kîjan grûb yan bi çi hejmarê wê bên, ev yek piştî ku reşnivîs û projeyasa çareseriyê derket wê baş bê famkirin. Lê belê Weke bi baweriyeke zêde ez dikarim vê yekê bibêjim ku wê qonax bi qonax be. An ku bi tişteke giştî çê nabe. Belê, belê wê cîbicîkirina vê yasayê ji aliyê kê ve were çavdêrîkirin? Parlamento bi xwe wê çavdêriyê bike yan wê komîsyoneke taybet hebe çavdêriyê bike ka baş cîbicî dibe yan na? İkili bir kurul öngörülüyor. Weke civateke dualî tê pêşbînîkirin lê belê bersiva vê rasteqîne piştî çend rojan em ê bizanin lê belê li gorî zanyariyên ber destê me ew e ku du civatên çavdêriyê wê hebin yek ji wana cîgirê Serokkomarê Tirkiyê ji xwe yek kes e ew jî Cewdet Yilmaz e Bi serokatiya wê, wê civateke bi beşdariya çend wezîran û yan çend kesan bê pêk anîn, ew weke civatekê. Yek jî di ji nava parlamena Tirkiyê wê civatek bê pêk anîn ka wê kî, kengî we kengî bê, wê bêne ku derê, wê bi çi awayî ev yasa bê cîbicîkirin, qona ji van qonaxan wê çawa sûdmend bibin, wê van yekan hemûyan çavdêrî bikin, wê raporan li ser amade bikin. Weke ku min got du ra du civat in, yek ji wan ji aliyê cîgirê Serokkomarê Tirkiyê ve wê bê birêvebirin ku birêveberiyê nûnertiya birêveberiyê dike û hindek wezîr tê de nin û yek jî weke nûnerên yasadanînê ji nava parlamena Tirkiyê wê civatek bê pêkanîn ku çavdêriya bicîhkirinê bikin. Wê raporan li ser amade bikin û tesbît bikin, mijarên wiha wê cî bi cî bikin û wî karî bikin. Belê, gelekî spas birêz Cengîz Çandar, parlamenterê dem Partî yê Amedê. Tu ji Enqerê mêvanê me bû. Zor zor spas. Ez jî spasîya we dikim, weşanekê xweş dixwazim.